بله تماشاوانên hêja hûn bi xêratin ser sera ser çavatan. Di vîdyoyekî dîtir bernameyekî dîtir de em bi hev re ne di vê bernameyê de ez ê jinekî Kurd heman demê de helbestvaneke Kurd û nîgarkêşeke Kurd yanî hunermendeke Kurd bûye bi menaskirinê. Em ê hewl bidin di vê vîdyoyê de li ser gelek aliyên wê yê hunerî û bi taybet jî wekî jinekî Kurd bi çi rengî jiyana xwe êş û azarên xwe hemî hest û helwestên xwe bi awayê hunerî çawa derbiriye. Em ê hewl bidin vêna bo bidine naskirin. Mêvana me vê bernamê Hîjan Aslan e bixwe ji Amedê ji Diyarbekirê. Em ê wêna vexwînin bernamê. Hîjan xan hûn bi xêratin ser sera ser çava hatin. Merhaba Serçema. Çawanin baş in? Başım spas. Baş. Hîjan xan niha beriya her tiştî spas dikim ji bo beşdarbûna te ya bernamê. Vê carê di vê vîdyoya me de hindekî dî aliyê wê taybet wê hebe. Jineke Kurd bi xwe ji Diyarbekirê ye û di reya giştî ya Tirkî de jî bêhtir tê naskirin. Pirtûkên xwe helbesta hene wekî dîtir bi hunera nîgarkêşî an û nexşandinê ve mijûl dibe. Ez bêguman gelek aliyê jiyana we pir zêde nizanim lê ez dixwazim ku hûn bidine naskirinê xwe bidine naskirin. Kurd ez dixwazim ku Kurd we nas bikin. Kurdên Başûr jî, Kurdên Rojava jî, Kurdên Rojhilat jî ne tenê Kurdê Bakur. Ji bo vê yekê hûn bi çi rengî dikarin xwe bi temaşevanên me bidin naskirin? Beriya her tiştî ev cara yekemîn ku ez ê bi Kurdî ew qet dirêj xeber dim û xwe bînim ziman. Ji bo wî spasdar im. Bi rastî ne di nava raya Kurda li Tirkiye jî zêde ez yani li gor min ez zêde nayêm zanîn. 85 sal e ez li derdora edebî û hunerî xebata bikartînim. Beriya wî min dinivîsî lê zêde tekiliyê min bi wan re tunebû. Nivîsê min ê berê li malpera înternetê Yeni Perspektîf min dest pê kir. Dûra işte li rojname kovara da min devam kir li ser nivîsê. Çîrok jî min nivîsîn, helbest jî, rexne jî li ser pirtûkan danasîna wan jî mikir. Di salê jî ez li ser pirtûkên helbestê piranî helbestkarên jin pirtûka wan hem rexne hem jî danasîn didim kirin. Li ek dergî jî li ser teoriya helbestê nivîsa dinivîsîne. Pirtûka min a yekemîn di 2010 da li ser navê Sandık Tozu derket, weşanxaneyê Ava derxist. Li wir jî min tişkî nû ceribandibû, beşên hunerê, beşên nivîsê nava hevdû da wê çawa bikarbên yani çîrok, helbest û cerebe nava hevdû da wê çawa bikarbên min nivîsên serbest nivîsandibû. Pirtûka yekemîn wisa bû. Dûra 6 sal min pirtûka dernexist. Paşê sesimi yuttum önce helbest pirtûka helbestê bû Tirkî bû û esmerê min di aynı salê de heman demê de derxist. Esmerê Kurdî bû wê çaxê li zanîngeha Artûklê beşa kurmancî da min lîsansa bilind kir. Kîjan biborin, kîjan salê hûn zankoya Artûkliyê de bûn? Kîjan salê bû? 2018 wê yanlış nakim. 2018 Belê. Dûre 2 sal paş min dişarısı mağara kaç derxist. Dişarısı mağara kaç jî helbest bû lê helbestekê alegorik û postmodern tişkî nû ceriband û ev pirtûk pir vegera wî pir bû. İşte rexnegir, helbestvan, nivîskar, hunermend li serê pir tişt nivîsandin.
Ya danasîna min jî bi rastî bi dışarısı mara qaç bû. Wê çapê min tekiliyê çîçî bi hunermenda re bi helbestwana wa danê. Paşê dışarısı mara qaç min pirtûkekî dîsa tişkî nû ceriband û îp cambazî derxist. İp cambazî jî hunermendên rojane û modern ê ku xebatê xwe çêkirine min ser xebatê şîroveyekê helbestî nivîsand. Yani ne wek tarîxa hunerê ne bi vî awayî min ew kir, min estetîka helbestê de wan şîrove kir bibêjim. İp cambazî jî pir balkişand, heta dûre min dîsa xebatkarên jin hevalê min jî min ser berhemê wan jî şîrove helbest nivîsî. Dûre pirtûka min a dawî Tanrı beni dansa kaldırdı me derxist. Tanrı beni dansa kaldırdı jî tişkî dîstopîk bû. Bi awayê destan min nivîsand li helbest yani ji helbestekî pêktê. Helbestê nizanim meriv dikare bêje wek çemên yani wek di hişê mirov de yani wek avê bişemite min wisa xwest min wisa nivîsand. Başka nizanim çi bibêjim. Di salê helbestvalên jin min pir xwendin û min li ser pirtûkê wan jî pir tişt nivîsand lê têrî min nekir min got gelo ez li ser pirtûkê ya jî helbestekî bi xêze ez ê çawa bikarbînim û min li ser helbesta wêneyan dest pê kir çêkir. Ew wêne jî pir balkişandin. Ji bo min ê herî xweş işte nivîskar li min vegeriyan ve ew gotin yani pirtûka me bi rastî jî di vî helbestê çawa bibêjim yani nivîs û helbest û xêz gîştine hevdû. Ew jî ji xwe ê ku ez dixwazim bikim ew e. Yani bibûrin tiştê got tu dixwazî bijî niha berê jî hinekî axivî bûn ez bawerim tu dixwazî di sê hunera di nav hev de bidê jiyandin an jî bi wî rengî derbibire. Alîkî de wêne bi helbestê vegirê dayî û di nav helbestê de jî wateyekê de bi awayekî çîrokî û nivîskî tivana hemiya di nav hevdû de bikartêne. Li gorî tiştê min dîtî ez dibêjim. Belê ev ê yani ez di sê dîsîplîna di nav hevdû de ez dixwazim ka ew ê çawa yani ez diceribînim. Ne ku ê ku ez dikim pir rast e pir baş e lê ez diceribînim ez çünkü Tirkî yani Kurdî ya min ji xwe ne zêde ew ke û Tirkî jî hestên min tam ew nake yani nivîs ji ber vî ez dixwazim di nava nivîsê de tişkî nû biceribînim. Dûra min ew jî kir min helbesta ji têla jî nivîsî yani min got ca tahakkûma malzemeyê li ser hunerê çi ye meriv malzeme degîş bike an malzeme bive cîkî dinê wê çawa bikar were wê mirov çawa bibînin vê rengî xebatê min hene. Niha ez nizadeste ji bo nasiyan. Belê niha ez dixwazim her ku te qala hunera xwe kiriye ji xwe tu di ekranê de dibînê di şaşeyê de niha ev çi awa ye çi awayê hunerê ye di aliyekî de dinexşînê Belê û di aliyekî de helbestê li ser vê nexşê bicî dike têkiliyekî wê nexşandina te bi wê helbestê re heye girêdayî hevdûne. Belê yani ji xwe pirtûk bi wêneyê îfade dikim yani. Pirtûkê dixwînim derê yani ka çawa ya bi wêne îfade bike paşî xêz dikim.
باشه te tiştek got pir bala mikşand ez dixwazim hinekî serwêna rawastim nihayê min ez bixwe di mijara zimanê Kurdî de zêde nazik û hesasim yanî her mirovekî Kurd an jî miroveka Kurd bi hizra min divê bi zimanê xwe biafirîne bi zimanê xwe derbibire te tiştek got ez bi salaya vê teoriyekî min wisa jî heye ji xwezûya jî bawer dikim aliyekî zanistiyê jî bi hizra mirov bi zimanê xwe yî zikmakî bi zimanê xwe yî dayîkî an jî bi zimanê xwe yî bingehîn dikarê baştir hunerê bike dikarê bêhtir xwe îfade bike eger vêya nikaribe bike ji ber ku zimanê xwe nizanê belkî nikaribe bike lê dwarê hesta de ez di wê baweriyê de me mirov bi taybet jî Kurd herî zêde dikarin bi Kurdî xwe bêhtir îfade bikin te got ez bi Tirkî jî pir zêde erê Tirkiya di keşeyekî tey zimanê Tirkî tune lê hestê te yê ku tu dixwazî derbibirê di noqteyekî de tu nikarî derbibirê tê de asê dimênî Kurdiya te jî qewsa tu nikarî bi Kurdî jî baş xwe derbibirê ez wisa tê gihîştim rast e wisa yani bi rastî ez naxwazim hani ez Kurdî yani bi tîpên Kurdî Tirkî binivîsînim dixwazim helbestekî Kurdî binivîsînim lê çaqa ku li gor min erê viya înî helbestekî Kurdî ye û baş e çêbû wê çaxê ez ê dosyeya xwe çap bikim yani mesele ne meriv pir tişt çêke mesele tiştên baş meriv çêke ji bo min hewe lê fikrên min û hestên min pir zû ya pir zû hereket dikin lê Kurdiya min pir giran e ji ber wî yani fikrên min difirin Kurdiya min jî wek Tirkiyê ji ber ez ji alî Kurdî de yani nivîs divê ez pir li ser bixebitim lê yani li gor berê ez çêtir li Kurdî dinivîsînim dosyayekî li ser dixebitim înşallah ku li gor dilê min ve ez ê çap bikim baş e te pirtûka o bi rastî Tirkî tam hestên min aynen ez wek te difikirim mesela hunera rojane û wêne de Kurd pir bi ser ketin çima bi ser ketin ji ber ku hani Kurdiya wanê kêm wan nesekine ji ber wî mesela hunermendê Şener Özmen Halîl Altındere işte Hêlîn Mehmet Alî Boran pir xebatên xweş çêkirin ji alî hunera rojane lê ji alî nivîsê bi rastî kemasiyê me pir e baş e te pirtûka esmer bi çi rengî nivîsî an jî te bi çi rengî biryar da tu bi Kurdî binivîsî ji ku dê derket ev pirtûka te bi Kurdî ye û helbestê Kurdî ne erê yanî te hevayê bi ser xistiye yanî te wê tey pêşerojê de jî ez bawerim wê hezrekî te wisa hebe tu dikarî binivîsî ez li ser dosyayekî dixebitim bi rastî esmerê jî ne pirtûkekî yani pir xirab e ji ber ku ez pirtûka pir dixwînim yani bi Kurdiya min baş neve jî ez yani pirtûkekî ya jî helbestekî çawa baş e jê fam dikim ji ber wî ew nine lê ez dixwazim di helbestê de tenê ne hest fikir jî heve ji wî alî ez kemasiyê min hene esmerê jî çîşkî helbestê wek lîrik yani bi piranî li ser hestên min nivîsand lê ez dixwazim tişkî nû biceribînim ji ber wî hê wextê min heye yani xwendina we ya Kurdî çawa ye hûn wekî hunermendeka Kurd hunermend duwateya hunera we nîgarkêşî û helbestvaniyê de dibêjim welo hûn berhemên Kurdî jî dişopînin an jî xwendina we ya Kurdî bi çi rengî ye tu çi astê de ye bi rastî xwendina min bi zanîngeha Artuxliyê dest pê kir bavê min Zaza ye yani zêde me li Amedê
kurmancı haber ne yani diyamın kurmancı zane ne kurmancı ki evke yani Türkiye pır navketiye. Paşi az li Mêrdîn xebitîn qasî 10 sal wir em li Qoserê man li Qoserê jî nav malbatê de bi kurmancî xeber didin. Ew jî min pir pêş ve bir. Yani Kurdiya min jî bi rastî li wir çîşkî yani baş bû lê li wir min dest bi xwendina kurmancî kir. Kurdî kir. Zazakî jî ez pir baş dixwînim. Lê ji alî xeberdanê her du jî kêm in yani ne bi her diya jî zêde rehet nikarim xeber din. Kurmancî min pir xwend yani berhemên Mehmet Uzun min tevî xwendin ê klasîkê Ahmedê Xanî, Feqiye Teyran, Qedrî Can, Cêgerxwîn vana tevî xwendin. Xwendina min ne kêm e lê ne wisa ez pir jî yani teva dişopînim bilêjim ew jî ne rast e yani. Lê yani fırsatê min çêdibe bi piranî ez kurmancî dixwînim. Kurmancî Belê. wisa Baş e, niha kêşew em bijin problema ziman ji xwe ew wekî problemekî ye. Du gelek insanê ku dixwazin bi rastî Kurdî bixwînin binivîsin de ev kêşe heye. Em ê bi dawiya bername de li ser vê jî hinekî biafin gelo nexşê we bername we ji bo vê neçine. Hûn li Qoserê jî jiyane hûn di nav çawa bêjim insanê ku tenê bi Kurdî daxivin de jiyane li Amedê hûn dijîn bêgavê. Ez bawerim ev na di dema pişt de ji bo we nebe pir zêde astengiyek lê tiştekî dî dixwazim bala temaşevana bikişînme ser vêya. Jiyana we jiyanekî Kurdî ye. Hûn di nav hûn di Kurdistanê dijîn û Kurdin û jinekî Kurdin bêguman êş û azarên jinê Kurd wera girtiye ser şanê xwe. Wekî piraniya jinê Kurda hemî hestên wê helwestên we hûn di xwe de dijîn hûn vêna çi qasî derbasî hunera xwe dikin. Yani ew hunera ku hûn derdibirin çi qasî ji jiyana we derdikeve, çi qasî ji êşên we ji azarên we ji dewra Kurdbûnê tesîra van rewşa çi qasî li ser hunera we dike. yani pir dige ji ber ku ji bo yani mesela min şano jî müzik jî bikaranî min pir karên cuda jî xebitî jinên yani wek Xalî Kursî jî min nas kir ê pir modern jî min nas kir. Min jina pir temaşe kir wisa bêjim. Bi rastî jin li gor min daha karê ku dikin daha evkin. Daha samimî ne, daha li ser disekinin, daha ciddî ne. Ez wisa difikirim. Helbestê jinan jî li gor min daha çêtir bûn. Sala berê min pir pirtûkên helbestê xwendin. Yani li gor min jin yani meriv hani tişkî wisa bikaribe bibêje jin çêtir karê xwe dikin. Wisa bêjim. Li ser karê xwe disîplînin yani. Zehmetiyê jinekê çi ne? Di mijara hunerê de di mijara helbestê de jinek wek nivîskareke jin wek nîgarkêşeke jin dikarê bi her awayî xwe îfade bike insan bala xwe pir di dinê nadinê ciddî têgirtinê tamam jin hûn dibêjin jin samîmî ne bêhtir ciddî ne dikarê xwe de baş e xwendevanên we an jî tesîra van berhemê we çi qasî li ser xwendevanan dike an jî ser kesên ku we dişopînin. Yani bi rastî ji alî Kurdî ez zêde nizanim yani çünkü min pirtûk derxist lê pir têkiliyê min bi wan re çê nebûn. Lê kovara bar, kovara we, kovara wenda min helbest şandibû we şandibûn. Ez zêde wî nizanim lê ez yani meriv karê xwe baş bike li gor min ku karekî baş be wê bal bikişîne. Çünkü yeni helbestvan bûne wek
yani berhemên xwe bazar dikin, ew jî tişkî nexweş e li gor min. Ji ber wî ez dixwazim ne zêde yani meriv li ser aliyê xwe bide nasîn, yani enerjiya xwe bide ser berhemên xwe û berhemên baş çêke wê illakî ez divêm evê xwendekarê baş lê rast were. Belê. Paşa hûn bixwe di çalakiyên wêjeyî, çalakiyên hunerî, çalakiyên pirtûka yên Kurdî de bi taybet hûn cî digirin an beşdar dibin qet li Amedê dibe, li bajarên dîtir dibin, mînak pêşangiyê pirtûka têne pêkanîn, gelek weşanxanê Kurda, gelek çalakiyên xwendinê, nivîsandinê li dar dixin. Beşdarbûnekî we ti eleqetekî we bi wana re çê dibe ji bo bi taybet hindekî ketina nav raya giştiya Kurdî de. Zêde tekiliyê min tune yani ez mirovekî bi xwe li yani jiyana rojane de jî ez zêde tekiliyê bi mirova ve danayînim lê sala parî jinên Amedê dijîn me bi hev re kolektîfek hebû, metal kolektîf. Ew jî ne li ser nivîsê lê li ser pêker û wêneyê me xebatan çêkir, me atölyeya vekir. Li wir em jin hatin berhev yani. Atölye jî xweş derbas bûn, me heykel çêkir seramîk wêne. Baş bû yani. Xebatekî min ê wisa bû. Bi rastî bi weşanxane re qe ev tekiliyê min çê nebûne. Nizanim çawa kevtin çawan dosya. Hûn tenê bi rêka hunera xwe mirova re an jî bi derve tekiliyê de ez bawerim. Xwe ji ber wî navê pirtûka min dişersim ara qaç bû yani derve ji bo min tenê tişkî ev ke yani tişkî meriv temaşe bike û fam bike. Ez zêde ev jî hez nakim yani herkes hevdû rexne dike, herkes moralê hevdû xira dike, herkes hevdû paş ve dikişîne, nahêle kes yani zincîrê xwe bişkîne û bi pêş ve here. Viya jî ji min re rast na yani karekî tê holê meriv divê teqdîr jî bike yani ne baş ve jî gavekî avêtî ye ez wisa difikirim. Ê Kurdî dinivîsin, ê Tirkî ku Tirkî dinivîsin rexne dikin, ê ku Tirkî dinivîsinin divên temam te Kurdî nivîsan diye lê naverok Tirkiye. Ê Kurdiya wî baş e bi kesî re xeber nade yani welhasil pir zêde hevdû ew dikin yani viya jî me paş ve nave yani divê yekî gavekî avêt ve meriv çîşkî destek bide ki kemasî wî jê re vê lê ne yani wî ji hunerê ew neke, sar neke yani. Bi rastî li nava Kurda da yani li Amedê tiştî wisa heye yani ê ku Kurdî dinivîsinin zêde ew dikin ê til berhemê wan jî di nêrî dixwînî yani ne wisa edebîyatekî mezin e yani tenê Kurdî nivîsandin jî ji bo başkirin yani ji bo berhemê nebese li gor min. Nebesî. Belê. Yani bi Kurdî nivîsîn tenê nabe huner. Nabe sinat. Tu nikarî tenê Kurdî dinivîsînî Kurdiya te baş û tu herkes rexne bikî, herkes moralê wan xirab bikî ez tiştê wisa jî rast nabînim bi rastî. Viya yani süreceke yani ez ser xwe bibêjim mesela ne Zazakî baş dizanim ne Kurmancî baş dizanim divê dixwazim tişkî jî yani fikrên min jî hene ez dixwazim ez wan jî bînim ziman herkes nikare bi Kurdî binivîsîne ew jî demekî dirêj dixwaze yani berhemên baş yani ji bo min huner tişkî muhîm e ku tu tişkî baş nadî holê a Kurdî ve jî Tirkî ve jî ji bo min ferq tune yani ez vî evka pir rast nabînim meriv zêde rexne yani rexneyê nerm rexneyê wan bi pêş ve bibe wan bi Kurdî re yani têkildar bike lê mixabin ne wisa ye.
بله نه اول بگو من دناف کرداده دناف و جوانین کرداده دناف هنرمند کرداده کشه کی پر گرانه و هینا کشه ما پروبلم می زمان هینا هنه راسته لکردی پر بزو و پر بلز جی پیشید کبه yani tane Bakur û Tirkî û Rojava tenê de sala bihûrî nêzîkî 300 pirtûkê hatiye çapkirin. Bêguman civana em nikarin bêjin sedî sed hemî pirtûk wekî hemû zimana hemî pirtûk sedî sed ne hunerî ne, ne sin'etin. Lêbelê ev jî pêşketinekî didê diyar kirin. Pirtûkê Kurdî li gorî berê gelek tên firtin. Gelek bêhtir têne xwendin. Yani bazarekî zimanê Kurdî ya baş heye, pêşketinek dîwarî de heye. Ez dixwazim vêya jî bizanim yani niha ez jî ez hizrê xwe nêrînê xwe bêjim. Bêguman gelek kes zimanê Kurdî jî dixwazin wekî tekelekî bixin bin nîra xwe an jî bin hikmê xwe de. Hindek jî vêya dixwazim bikin. Ji ber wê ev tesîrekî xirab li ser kesê nû jî dike. Êgo dixwazim pêş bikevin. Ez îro dersê zazakî dibînim. Her hefteyê 2 saet ez ders dibînim. Mamosteyê min jî kekê mutlu ye ji İzmîrê mamosteyekî min ciddiye baş e. Spasiyavî jî dikim li vir bernamê de. Niha ez eger sibê dest pê bikim zazakî binivîsim. Dema şaştiyêm çêbû hindek kes destkarî bikin yekser bixwazin ku pêşîl me bigirin ev nabe xizmetek ji bo zazakî yan jî boî pêştebirina ziman. Ji ber vê yekê ev vî rengî ji xwe ticar nayê qebûlkirinê duwe de potansiyelekî ciddî heye ne tenê huner. Yani hûn hunera xwe dikarin bi Kurdî jî derbibirin. We pirtûkekî dest pê kiriye aliyê dîtir de zimanê we jî têra heye. Çendîn hûn bi xwe têr nebînin jî ji boî di bera em bêjin di ber hunera were ya rastî hûn dikarin zimanê xwe jî pêş bixin. Lê ev tiştên şaş ên çewt ê ku we derbirî di nav Kurda de bêguman heye. Herkes bi rengekî dixwaze bibe bi spor, bi sporê ziman û pêşîl hindeke dîtir bigire. Ev tiştekî nerast e. Lê hûn li Kurdistanê dijîn hûn Kurdin hunermendeke Kurdin. Ew hestê ku hûn li Tirkî derdibirin jî hestê jineke Kurdin. Yani hûn hestê Kurda derdibirin. Ji ber vê yekê biburin me pişekî zêde dirêj kir mafê axistinê we lê ez dixwazim ji bo pêşerojê bizanibim di warê karên Kurdî de, karê kurdewarî de, karê çanda Kurdî de, an jî hunera Kurdî de çi xeyalekî we, projekî we, tiştekî we wiha heye gelo? Yani xeyala min a herî mezin ez dixwazim çawa Tirkî ez tiştê nû diceribînim di Kurdî de jî biceribînim. Çünkü di Tirkî de jî yani ferqa min ya ji ê ku xwendin yani rexnegir û helbestvan pir bal yani bala wan kişand ew e yani tiştê nûjen ez di edebiyatê de diceribînim. Ji ber vê ez yani herî baş ez dixwazim kurmancî û zazakî jî wisa rehet binivîsînim û ser tiştên nûjen çê bikim. Ji xwe wêne bê zimane başê ku bê zimane yani wêne û helbest û nivîs herf û xêz di nav hevdû de ez ê pir bikarbînim. Piranî yani daxwaza min ew e. Ji alî jinan jî bi rastî bi jiyana xwe ya rojane jî hani çi ji destê min bê ez dixwazim bikim. Yani ne tenê ji alî hunerê çünkü meriv yani ji jiyana xwe de çi meriv bavêje ev ya dawiyê divê tişkî mezin ji ber wî tevgera jina ji bo min pir qîmetli ye yani. Böyle. Yani niha daxwaza min a dinê jî ez dixwazim helbest pirtûkê helbestên Kurdî jî li ser nivîsa binivîsînim. Hêdî min dest pê kiriye ku çaqa min got temam ez ê ew bikim wan jî çap bikim. Başa pîroz be. Emel benda berhemê te Kurdî bin bêguman. Ev hunera te bi rastî û hest û helbestê te yê wekî jinekî Kurd û nav jiyana kurdewarî de li Kurdistanê pêwîstiya Kurda bêhtir pê heye ku bizanibin. Rastî bêjim pêwîstiya Kurda heye ku bixwînin ji ber ku em di qonahekî wisa de jiyan dikin bi taybet Kurdên her çar parça
دنابا پەیوەندیەکی دەنە ناوا تێکلیەکی دەنە ئێدی هەفتوو تەماشە دکن هەفتوو گۆدار دکن کوردێن ڕۆژهڵاتجی کوردێکی ڕۆژهڵاتجی هەیە خۆش ئامادە هەیە کوردێکی قامیشتۆژی هەیە خۆش ئامادە هەیە ئێدی کوردێن باشوور ji سلێمانیەژی ئیرۆ کورد هەیە خۆش باکوور هەنە ئەم بخۆشی وەکی کوردی باکوور هەیە مەش باشوور هەیە ڕۆژهڵات ڕۆژاوا هەیە ji ber vê yekê ev gelekî pêwîstiya Kurda bi vê heye ku her hunermendeke Kurd bi berhemê xwe bi gelê xwe jî bidê naskirinê. Ez dixwazim ku helbestekî te bi Kurdî ji pirtûka te ya esmer ez bawerim mane ji vê derê tê karibê bixwînî ji me re. Tamam. Salnameyekî derewînin rojê min tev wek hevdûne. Ez xeleka rojbûna te me. Her tişt heneke lê em xwe guran dihesibînin. Derim. Hundir ji derve neyartir e. Xwe dişewitînin û dikenin. Xelatekî bidin min. Sebreke mezin. Bêhnin ber serê xwe û li bendê bisekinim. Riyê min wêneye ji jiyanê re. Timî dixermiçe û pîreke. Şaxên hêjî re kevnare ye. Bûzû dibetile. Wek demekî naskiriyê tiliyên te. Demekî zana. Demekî ji zarokatiya min. Bi kenên te pîne dikim xeyalên kevn. Kî li ber deriyê de me bi ser ketiye. Cihê ku xeyal li rastiyê dikeve bi keserekî dişewite hezkirina min. Dest xweş. Tu temaşe tu ew tu helbestvanê Kurda temaşe dikî xwendina wana. Tu qet godar dikî temaşe dikî an? Ez dixwînim min Fatma Savcı, Gülizar Yıldız Çakar, Sultan Yaray lê piranî ez ji kê hez dikim Ahmet Hüseynî. Yani gor min helbestê wî wek peykerekî ne. Ji xwe ez li helbestê de piranî dixwazim helbest wek çaralî be yani ji her cihê wî tiştî bibîne. Ahmet Hüseynî jî li gor min pir bi ser ketiye. Ji klasîka jî jêgerxwîn pir hez dikim. Ji alî nivîsê ji çîrok Kamran Bedirxan Eyloyê pîr heye nizam we xwendiye. Bi rastî ew çîrok li gor min pir çîrokekî baş e. Zazakî jî Roşan Lezgî min pirtûkê wî temamî xwendiye. Ew jî çîrokê wî şala siyah heye. Ew jî çîrokekî alegorîk e ve pir bi ser ketiye. Ku ez erê hesaba me. Belê. Ha ez vêya bixwînim. Şîr dikele li bin kulekê. Li dora xwîşxane dişewite dengê karikê. Xirindolê havînkirî rêçekî qirêj e. Heqê karik qaymaq û mast û hîn û xweşktam dike. Xalî bûn ji dilên me xalxalok. Axa ku zaroktiya min av dida zengarî bû. Mezin bûm di wê kawerê de. Hîn diqîre ew karik. Min hemî nexwend, min tenê diqet jê xwendim. Ji Pasûreyê biçûkî de em diçûn gundê wan. Li salê notan de yênî em nikaribûn herin gund. Tesîra wî pir li ser min çêbûye yani ew biçûkî de tiştên ku li gund dihatin kirin. Nivîsê min de pir hene yani. Belê. Bixêr ez rastî ez ê bişopînim yani karûbarên te hêjana û ez hez dikim ku bi zimanê şîrîniyê Kurdî jî em bana bibînin. Zimanê Kurdî deryayeke û ev derya eger bixwe di jiyana xwe de jî ev dîtiye û diya gelek hunermendan de jî dibînim. Çendîn Kurdî bi kar tênin ew qasî hestê wa ferehtir dibin û dikarin baştir derbibirin. Gelek caraz vêya dibêjim carna şax û daxekî Kurdistanê em bêjin ajal û heywan û karik û berxikê wana bi zimanekî dîtir nayê derbirînê. Hindek tişt hene bi zimanekî dîtir
نابن ئەو تشتێک و جەمە هەیل دەڤەرنە دیتر نینن ئەس نەکو دژی زمانی دیترم لێ ئەس زەنگینیە کوردی دبینم ji ber ku Kurd bixwe duwarê çandê û kevne şopaxwe de zengînin ez duê baweriye de me eger û hindekî dî giraniya xwe bidin ser Kurdî hûnê karibin gelek tiştê baş biafirînin hunerekî gelekî mastir derbixin baweriya me bu yekî heye Ya ji xwe helbestê min ê Tirkî çima pir bal dikişînin bi rastî mesela helbesta Kurdî helbestekî performatîf e yani ne li sernivîsê bi piranî bi dev hatiye gotin berê di şînê me de jî hûn dizanin yani helbest tên xwendin li gor min ew deng tev ji xwe di hişê min de ye yani ji ber wî belkî ji Tirkî de jî yani tiştê ku ew nûjen dibînin tişkî wisa ye li gor min jî ez Kurdî baş bi ser bikevim ez ê hin tiştê xweştir binivîsînim dest xweş baş e tiştekî dî got derbibire ji bo temaşevanê me rastî ez hêvîdarim û dixwazim jî di dema pêş de kengî te xwest bernameyekî em tenê ser hunerê çê bikin bila mijara me vê carê ne ziman bê û ez hêvîdarim wê demê jî zimanê te jî berhemê te jî yê Kurdî bêhtir pêş ketibe duyalî de ez ti qusûrê nabînim ji xwe di mijara ziman de jî ez ti qusûrê nabînim lê ti bixwe duwarê derbirînê an jî afirandina hunerê de kêmasî dibînî lê duwarê ziman kêmasî ez nabînim ez hêvîdarim dema pêş de bernameyekî tenê ser hunerê ser hunera te durust bikin gelek spasiya te dikim tiştekî got ji bo temaşevanê me derbibirê ji bo bînerên me eger hebe Valla ez ê vêya bêjim yani her tişt ne bi deng tê îfadekirin divê meriv jiyana xwe tevî hevdû wek fikrên xwe û wek nêrîna xwe dîse ew ji bo min tiştî giring e û ez pir spasdarim wecî da min min Kurdî tiştî xeletî jî kiribe na tu xeletî tune na di Kurdiya wek min got di Kurdiya te de qusûr tune tu bixwe di hunera xwe de kêm dibînî huner tiştekî giran e huner bêguman jê ziman lêberê di vê bernameyê de min xwe tu qusûr nedîtin û qusûr hebin jî mesela derbirînê de em hemî xwedê qusûrin ji ber ku tu evekî me tu sîstemekî me rûniştî tu negon bêjin em her tiştekî çar bi çar derbibirin diyarî de jî tu şaştî çê nebûye problem tune gelek savê spas dikim ez hêvîdarim bernameyekî dîtir em ê dîsa bi hevdûre pêk bînin gelek spas bimîne xweşiyê de baş dem baş bînerên hêja em giştine dawiya bernameyekî dîtir me vê carê li gel hunermendeka Kurd helbestvan û nîgarkêşeka Kurd Hîjan Aslan hevpêvînek pêk anî bi taybet ji bo pêşerojê jî ji bo ku ji bo gelek Kurdan kesên ku dixwazin hunera xwe karên xwe bi zimanê Kurdiyê şîrîn derbibirin û pêş bixin ev bername jî bila bibe mînakek bi rastî eger mirov bixwaze dikare her tiştî bike bi taybet jî Kurd ew derûnê wayî zengîn ew çand û huner û kevneşopa wayî zengîn dikarin bi zimanê xwe baştir derbibirin bimînin di xêr û xweşiyê de hetanî bernameyekî dîtir me bişopînin û ew kesê ne wî abûne ji kerema xwe re bibin abûne dem baş